ama Sevda Kaplan li Amedê Sevda evdemê te baş Sevda îro da nûtirîn zanyarî li bajêrên Bakurê Kurdistanê bi taybetî Amedê çi ye? Hêj şer li nava Sûriyê didome? Berişvan ev 21 rojeko operasyon navçeya nav Sûriyê berdewam dike qedexe derketina derve jî her wiha berdewam dike şer û pevçûn jî piçekî jî giran dibe do jî yek kes yek ciwanekî YDGH ji enya ji orta enya xwe guleyekê xwaribû bi vîya jiyana xwe hûn dakir min ji dizanin ku li Bakurê Kurdistanê ji ber ku van operasyona protesto bikin gelek bajara xûpeşandan hate li darxistin li Amedê jî her wiha do xûpeşandanekî wisa hebû piştî xûpeşandanê welatiyên Amedê belav dibûn lêbelê polîs müdaxele kir di vê müdaxeleyê de jî ciwanekî 13 salî ji sersînga xwe birîndar bû û jiyana xwe hûn dakir îro ew ê ceneza wê were definkirin saat dora deha da xeynî em bêjin ku Amedê hûn jî dizanin ku li aliyê Nisêbîn û Kerboran û Silopî Cizrê jî ev operasyon berdewam dike li Cizîrê ev bû 10 rojê ku derketina derve qedexeye li wê derê jî du kes jiyana xwe hûn dakir du kes jî birîndarin her wiha li aliyê Cizîrê jî dîsa em bêjin operasyon berdewam dike li wê derê jî yek kes jiyana xwe hûn dakiriye niha rewşa Kerboranê navçeya Kerboran ya Mêrdînê piçek dijî girane lewra ev 15 rojê ku derketina derve li wê aliyê qedexeyê lê welatî êdî ihtiyacê xwe yani yê ku ê mala niha dest wan de nemaye ji bo ku peyda bikin nikarin derkevin derve her wiha li aliyê Cizrê û Silopî û Kerboranê depoyên av û ceyrana jî hatine teqandin ev du roje ceyran nayê em bêjin Nisêbînê navçeya Nisêbînê ceyran jî li wê aliyê tuneye wekî me anî ziman ku xûpeşandan li bajarên din jî berdewam kiribû do li Koserê li Mêrdînê li aliyê li ser sînora Rojavayê li Roboskiyê li Wanê û li Tarsusê jî ev xûpeşandan berdewam kirin di tevayê divan xûpeşandana da heft kes jiyana xwe yani yê sivîl jiyana xwe hûn dakirin xeynî em bêjin ku sivîla li gor serokê sererkanê artêşa Türkiye heta niha yani piştî heftê Hezranê heta niha du sud û heşt leşker û polîs û qorîcî hatine kuştin 67 wan piştî heftê Hezraneyê 39 wan jî piştî yekê mijdarê hilbijartina yekê mijdarê ye 56 kes jî ji aliyê polîsan ve li Agrê Wan û li Iğdırê hatine binçavkirin li Mêrdîn û li Koserê jî 16 kes hatine binçavkirin operasyonên li ser mala jî hêj jî berdewam dike Kemal Kılıçdaroğlu serokê CHP do li parlamentoyê diyar kiribû ku dora 200,000 insan ji van navçeyan heta niha koçber bûne ber vê bajarên Rojavayê Tirkiye. Bile Sevda Kaplan nûçegana NRT li Amedê spas bo zanyariyên te.